جانا ji cemala te muqeddes qebesim ez, ger xwe bû perîzade nezerkî te besim ez. Mislê mehê new ger te divêtin me bibînî, mêze bike camê tu dizanî çi kesim ez. Yexma ji me can kir ku tecellayê li dil da, min ruhê diqale bi tu yî tenha qefesim ez. Hubba te ye min radihejînî ku binalim, şeb ta bi seher nale ji rengê ceresim ez. Min got mehê new çaşîtiye ebrûyê yarê, got min çi hede şubhetê neelê feresim ez. Saqî ji ezel yek dû qedeh bade bi min da, heta bi ebed mest û xumar û telesim ez. Cana tu yî min can gulê bêxarî germ bî, minnet ku ne weke bulbulê mihnet ebesim ez. Sed cewr û cefa dî bi me naçin ji derê te, yekser tu nebatî û li tebعê megesim ez. Ger we te divêtin bibirî ser bike ferman, da vê saetê ser bibirim xweş meqesim ez. Ser ta bi qedem ez bisojim şubhê melayî, perwane sîfet sohtim û bêsewt û hîsim ez. Perwane sîfet sohtim û bêsewt û hîsim ez.